Tê bîra we berî çend rojan me behsa çi kiribû? Bû mijareke gelekî mezin. Me behsa pûlên Nemir Mistefa Barzanî û Serok Mesûd Barzanî kiribûn ku edî ew pûlên fermî ne li Almanyayê. Yanî tu dikarî bi wan pûlan hemû mektûban, nameyan bişinî hundirê Almanya, derveyê Almanya. Bi pûlên Mela Mistefa Barzanî û Serok Barzanî dikarî mektûban bişinî Tirkiyê, bişinî Bexdadê, bişinî Şamê, bişinî Tehranê, bişinî Amerîka, bişinî hemû dinyayê. Tê bîra we ne? Me bi gelek zimanên cuda jî belav kiribû. Ew pûl ji aliyê hunermendê Kurd, ressamê Kurd Zuhêr Derwêş ve hatibûn çêkirin. Zuhêr Derwêş ew pûl îro dişîne ciyekî, dişîne vê derê Başûrê Kurdistanê. Dostekî wî li kampa Dara Şekranê heye. Wê pûlê dixe postê dibêje ez vê mektûbê, vê nameyê bi pûla Mela Mistefa Barzanî Ji Raîd Mihemed re dişînim. Raîd Mihemed dostekî wî ye li vê derê li Başûrê di Kurdistanê dimîne. Binêrin ka ji me re vîdeo şand, hez dikim hûn jî wê vîdeoyê bibînin. Bi bernamehayê ji mamosta re dire tewra Kalogoskê li Hewlêrê. Bi rismê me bavê Nemir Mele Mistefayê Berzanî ez bena jî çûyîm ji Elmanya ev ya adresa Kak Kurayê de ev ya jî adresa min. Daha cê min postê de. Ez hêvîdar im wê bigihê dest Kak Rayê de Bexdadê. Bi vî awayî gihîştim dawiya bultenê. Mala we ava we temaşe kir, baş bû we temaşe kir û heta bulteneke din her demê di xweşiyê de bin û xatirê we.